Berdewamiya qeyrana darayî roj bi roj rewşa hawlatiyan ber bi astekê herî xirab dibet û çîtir neşên bi astekê baş jiyara xwe ya rojane ev rêve biben. Neçareserkirina vî barûdoxê niha jî dê astengên berdewam kevnet rêya hawlatiyan de. Ji ber hindê hawlatiyên devera Amêdiyê dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi plan û bernameyên baştir kar biket ji bo çareseriya vî barûdoxê niha hawlatî tê de derbas dibin. Wekî diyar ku rewşa aboriya xelkê gelek gelek lawaz bûye û qeyranê gelek ji kêşa ji 2014 were tanûke yanî xelkek pitir ya xelkê me mûçexor e û em dibînîn mûçe jî vê gavê ev arîşe têkeftîne û nahêne dan û ev ê kar têkirin ji kertê taybet jî kiriye û bi rengekê giştî kertê taybet yê lawaz e bazar rawastiye dukandar rawestiyayne yanî bi am jiyana xelkî gelek a keftî ev e bû ew ê xwedan mûçe û kar destî dayî pat û çi dibêjî bû kesekê kirêdar kesekê neşxoş destî da kesekê eslen çi mûçe nebin û jiyana wî ser karê rojane bît ku gelek gelekê lawaz wî. Ev cewafere di vêre de hikûmet pêngavê cidî pavêt hem navxwe de sîstemê biyometriyê gelek gelek pêstir bin dîwara bînte ser dîwara. Ez wisa dibînim eger ev qeyrana wisa bikêşitin yanî wez'ê xelkî dê gelek û gelek têk çîtin û ez mutalaam ser hindeka jî yanî gelek û gelekî dibê serober bîn. Em hêvî ji hikûmetê dikin helekî bo vê qeyranê bibînin. Ev xelke wisa neşe tehemilê biket îdare nake zivistana ne gaz e ne ratibin ne şûl e. Yanî hemî hemî mana rastiya ye em daxwazê hikûmetê dikin zîtirîn wext bo me çarekê bibînin. Dihê diyarkirin ku çaksaziyên hikûmeta Herêma Kurdistanê di çendîn sekteran de dê bîte pêngavek ku rewşa aboriya hawlatiyan ber bi başiyê biçî. Bi hemî lojîkekê vexwendina me bo vê siyasetê an verêja vê siyasetê eva konûkê hikûmeta me ya herêmê peyrew diketin, vexwendineka baş bo nayê kirin. Li dîv hemî pîvera û hemî vexwendina wextê tu berê xwe dê vî wez'î evê ku em tê de an vê siyaseta ku tête peyrewkirin otomatîkî roj bo roj gav bo gavê jiyana hawlatiyan bi hemî rehendên jiyanê ve yanî hemî sekterên cuda cuda de ekîd roj bo rojê berev xirabî ye û otomatîkî ev jiyane ya berev xirabbûnê ve çîtin. Ber hindê jî hemî pêkhatewa civakî daxwaza wê çendê diketin siyaseteka rast û hekîmane xas û bi taybetî di biwarê iqtisadî û sekterê iqtisadê de hikûmeta me wan verêja bibînî teve ku bişêtin evê jiyanê berev baştir bibetin bi rastî jî barûdoxê hawlatiyan barûdoxekî gelekî xirab de evî barûdoxê em tê de dijîn. Nebûna delîvênkarî û sistiya bazarî û gîrûbûna mûçey bûye sedem ku giriftên rojane bo hawlatiyan peyda bibin, lewra daxwaza çareseriya vî barûdoxî dihêt kirin. Dildar Arif Kursat News, devera Amêdiyê.